Baby Spa teqrîben 50 sal 60 sal e Şerqil Awsa hemû kamil heye. Tirkî jî teqrîben 5-10 sal e hatiye. Kurdistanê de nîne am nûke yekem car e em vekirine Muşteşfa Kurdistanê ev şûlê ev hîzmetê em dikin. Ev ya Baby Spa çi ye? Ji bona saetê biçîka ye. Tiştekî tibî ye. Ew jacuzzi hîdroterapî, floating, hereketê biçîka, mesela hestiyê biçîka her tişta faydê wî heye. Yanî ji bona sihetê wan, hestiyê wan dirist bin. Mesela ew ê şelelî hene, nêşin bimeşin. Wekî mesela nefsiyetê eyala nedirist bin. Gelek xwe bikin girî, gelek nemurtah bin. Dayik û bavê aciz kin. Her tişta ji bona biçîka Tibbîyan faydê wî heye. Ev ya tu nav de dibînî hindek tişta hene û gilopa hene. Her rengekî şûlekê dike. Ji bona hêstî, ji bona xweyînê, ji bona nefsiyetê her tişta. Eyalê teqrîben nîv saete em dikin navê, nav avê û jacuzziye em didin şûlî. Gel kehreb û tişta, tiştekî ferq e. Eyal wêrê murtah dike, herekata dike, tişta dike gelek baş e ber wan. Gelek pirsyar dikin ama ew jî heq in. Nûke hêj te nizanin çi ye çi nîne. Her înşallah her biçe tiştê awsa eyalê xwe bînin bibin ew jî bizanibin kî çend fayde ye çend murtah bû eyalê wan ew jî gelek nefsiyete murtah. Du heyvê heta Yanî ewekî eyalê normal sê salî. Ama hindek hene şelelî, nesaxî, nefsiyetê wan Down sendromu û nefsiyetê wan nedirist eyala hene ti zanî. Ê wana jî teqrîben heta 10 salî ne jacuzzi ber masajê ji bona êstiyê wan rehet bit, murtah bit karin eyalê xwe bînin. Doktor jî zanin spasiya me kirin gotin tiştekî ewsa kêmasî bû Dowokê de. Gelek memnûn bûn ji bona xelkê xwe û eyalê wan spasiya me kirin.